Li xerîbî zor e mirov bimre heyran. Mirov bêriya welat dike. Bê qedr û qîmet malxirabî ye law. Cerg û hinavê mirov tije kul dike. Mirov dengbêj be, hozan be, xwedî deng û awaz be, mirov şakiro be li ser rûyê vê erdê. Kewê ribat be mirov, şahê dengbêja be û xweliya li serê mirov li xerîbî û xurbetê be. Ax welato, ez hêsîr û evdal im, ax û ax. Di vê beşa dengên nemir de em ê dengbêjê nemir Şakiro bikin mêvan ji we re û her wiha em ê li dengê wî yê xweş bibin mêvan. Le birayê tu bira şêxanî birayê biçûkê biranî birayê xuliyê bi şewqanî birayê welatê xerîbê derdê pûçê bê dermanî birayê heya dunya xweş ava be keder û mereqa me hemyanî birayê welatê xerîb û xerîbstanê tu şêdike çima derdê pûçê bê dermanî lo Dengbêjekî yek ji wan stûnên herî xurt yê zargotina kurdî ye. Dengbêj dema ku distire ne tenê bi xweşiya dengê xwe, her wiha bi mijara kulama xwe bi teşbîh û metaforên zimanê xwe bûyeran ji nû ve di hişê guhdarvanan de vedijîne. Ev xal dengbêjiyê ji asta muzîkê derdixe û di zargotina kurdî de li ser textekî nû dide rûniştandin. Dema ku behsa dengbêjî û dengbêjan bibe, bêguman navê ku herî zêde tê ser ziman dengbêj Şakiro ye. Şakiro bi dengê xwe, bi terza vegotina xwe û bi hûnandina teşbîh û tabîrên xwe navê xwe wek efsaneyekê daye nivîsîn. Li gund û bajarên kurdan, di dawet û cemaetên kurdan de bandên ku li ber dengê Şakiro hatine çêkirin, carinan di bexçikê bûkan de bûne xelat, carinan bûne diyarî di navbera esîr û egîtan de. Ma xerabê tu tê naxwe ez vengê birîna min birîna wî elo pir zêde ye Ez ê ez vengê tu deqiqa bisekinim derê konê jêrî ko enê me ye Tu rabe bejna zirav dişi tavê gelo ez vengê ma xirab xwe lê zêra kute enya keve esî ecerge ye Sing out colors, please. Ez ê bi destê te bidim malê mala Reşîd Begê lawê Ebdulmecîd Begê. Ew xortekî ye li xwe û erta zêde ye. Ez te raşom bixwim êzingê axakî elo şirtê xwe ye. Aho elo diçetine wî wî. Esmerê dil çetine vêsmingê te dilê me kiriye vêsmingê mal xirabê. Gurzekî gihayê ku de agir ji sêrî bigire were bine tu dêna xwe bidê eşte raşom bixwim. Fenanî agirê darê palîtê kese li ber dilê erezî nasekine. Xuliyê bi şewqanî birayê Pêşî li dîlê destê min şo kemal qanûna teşe giranî birayê Welatê xerîbê derdekî pûçî bê dermanî lo birayê Helevara xwe heya dünya xwe şava be Keder û keser û mereqa me hemyanî lo bê Hûn dixwazin werin em dengbêjê nemir hinekî din ji nêz ve nas bikin. Dengbêj Şakiro kurê Bedîhê Mihê Zîlî ye. Ji eşîra Zîlî ye. Navê wî yê rastîn Şakir Denîz e. Ew şagirtê dengbêj Resoyê Gopala ye. Piştê şoreşa Ûrisya 1917an pêk tê, bav û kalên Şakiro ji herêma Rêwanê ji gundê Qerqa hatine li kêla Topraqqela Elaşgira Agirî bi cih bûne. Gundê Qerqa nêzîkê çiyayê Elegez e û niha bi fermî di nava sînorê Êrmenistanê de ye. Dengbêj Şakiro di fermiyetê de sala 1936an lê di rastiyê de di sala 1931an de li gundê Kela Elajgirê ango Topraqqelê tê dinê. Piştê demekê bavê Şakiro ji wir koçî gundê Cemalvêrdî dike. Cemalvêrdî li deşta Intabê li ber çiyayê Qertewînê ye. Intab bi giranî ji herêma navçeya Dutaxê ya Agiriyê re tê gotin. Ev gund ji bona Şakiro êdî dibistana dengbêjiyê ye. Ji ber ku Evdalê Zeynikê dengbêjê Surmelî Mehmed Paşa ji gundê Cemalvêrdî ye. Her çiqas dengbêj Şakiro Evdalê Zeynikê nedîtibe jî şagirtê Evdal dengbêj Bedîhê Çavşûşê dibîne û ji heft heşt saliya xwe heta 18 û 19 saliya xwe li gundê Cemalvêrdî li cem dengbêj Bedîhê Çavşûşê fêrî dengbêjiyê dibe. Şakiro li her deverê Serhedê digere û li cem dengbêjên bi nav û deng roj bi roj xwe bi pêş dixe û leqebê Kewê Ribat digire. Dengbêj Şakiro di fêrbûna dengbêjiyê de sînoran nas nake, gund bi gund, herêm bi herêm digere. Diçe gundê Dignûgê cem Siloyê Gulê jê kulaman hîn dibe. Diçe gundê Xelê cem dengbêj Ferzê jê kulaman fêr dibe. Diçe cem Evselamê Koşkê, Mistefayê Çiftborî, Feqiyê Qisqapanê û bi dehan dengbêjan digere û ji wan hînê hostetiya dengbêjiyê dibe. Bi sedan kulaman ji devê wan dengbêjan ji ber dike. Emra sibeya qîz bike gundê me meşyan û avê Benzirava şepildirîna parkejayî nav qendîla xwe dan pêşiyê Kenan miskînan de kotiya xwe dan dawiyê Qemera min e bi nîşan dixemilî sev xatirê dilê rezî xwe da ev navê Gelê gundicî naloyî gilî gazin loma ji min nekin. Min şaxarî tu cara di ser kawa xwe ya kuvara li tu qîzî bûke xelkê nake merheba tê tu şilavê. Di civaniya wî de di sala 1959an de rejîma zordest malbata Şakiro li welat nahewîne û digel malbata wî koçî Edenê dikin. Piştî heft sal koçberiyê malbata Şakiro di sala 1966an de berê xwe dide Serhedê, bajarê Mûşê. Piştê du salan jî diçin bajarê Erzirom Qereyaziyê bi cih dibin. Erê dêran, were dêran, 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 heywa ê. Gulê dêran kecikî wêran bişev di dilê min û te re li zinêre, wa li zinêre, heywa ê. Ava corovanî kavil, delo helo girecinî wêran hesena vay. 12 tîşa bi ser da 16 da ye hemî xar e hemî mêr e heywa ê. Me dî sê swar swar bûne min az gira tewra jêr e swarê pêşîn e sedî xêlit e. Swarî selevî swar e fetula ye. Swarê li dawiyê dajo çûyîn çûyîna gêjo ye. Çê li pêla têlî reşka riza ye sewda wî sewda gewî nêr e heywa ê. Hemzûyê Hesen bi sêdinga ba dikirî ku Rizakî ez bi qurba tu nizanî kesek ji berê di paş de. Mexelê ye pezê me yî nêr e heywa ê. Riza bi sêdinga Nesed û Fetullah kirî gazî ku Emîro ji ber koma şevê şiya bikişin Mistefayê Cindî ez hediye neyar e. Bêguman eger mirov behsa tevahiya jiyana Şakiro bike dem û çax têr nakin. Ji ber ku ew hem jiyaneke têr û tije derbas kir hem jî bi sedan kulamên ku niha li ser deverên dengbêjan a afirand. Ji kulama têlî bigire hetanî kulama qazê, kulama xemê, lawikê metînî, nêçîrvano, kekê Xiyaseddîn heta emro û bi sedan destan û kulamên din ji wî dengê xweş yê Şakiro derketine. Bi rojan bê dem û bê navber kulam gotin Şakiro. Bi vê taybetiya xwe bûye dengbêjê ku herî tê nasîn. Nav û dengê wî belaw bûye. Qirka wî an jî nefesa wî bêhempa ye. Bi sedan kulamê wî di dîroka çanda bilêvkirî ya kurd de navê xwe bi tîpên zêrîn nivîsandiye. Şahê dengbêja Şakiro du car zewiciye û bi tevahî şeş zarokî wî çêbûne. Tê gotin ku ji wan zarokan tenê çar jê li jiyanê ne û piraniya wan jî li derveyî welat dijîn. Dengbêj Şakiro li dû xwe bi sedan kulam û qaset ji gelê Kurd re hiştin û sala 1996 an li bajarê Tirkan Îzmîrê wefat kir. Îro dengê şahê dengbêjan Şakiro di her mala Kurd de ye ku li hunera xwe xwedî derdikevin. Kulamên Şakiro watebarê giyana mirovan dike û carna mirov dibe cihê cûr be cûr û digerîne li hemû welat. Sibehî serê min dêşê dilê min ji bona te zar zar e. Mêr ku heye bê qewl e bê qirar e jin ku heye parçê xar e meriv eyba mêrê ca mêr bibîne gerek e tumi tumi cara lê bike sitar e. Ez çi bikim felek xayîn e mêrê miskînê heramî mêrê qaza min nikar e. Gelî gundî cî nayno gelî gazin e loma ji min nekin tu dêne xwe bidê vê sibehê malxirab e xaliqê alemê miradê miradxwaz e hasil bikin e miradê min û qaza miqsî bi tevayî. Di derbarê jiyana Şakiro û dengbêjiya wî de pirtûkek bi navê Antolojiya Dengbêjan Dudo hatiye nivîsandin. Antolojiya Dengbêjan Dudo piştî xebateke nêzî 20 salan ji hêla Omer Guneş û Îbrahîm Şahîn ve bi lêkolîneke berfireh hatiye amadekirin. Di pirtûkê de bi sedan kesan re heypeyvîn hatiye pêkanîn û bi berfirehî di derbarê jiyana Dengbêj Şakiro de agahî hatine komkirin. Di vê pirtûkê de 35 heb li ser serhildanê, 183 heb li ser evîniyê, 27 heb di derbarê şerên navxweyî de, sê heb destan û 18 heb jî di derbarê xwezayê de bi tevahî 266 kulam hatine berhevkirin. Gelek ji van kulaman cara yekem e ku dertên holê. Dîsa kurtejiyana Şakiro û hemû kulamên ku ji aliyê Şakiro ve hatine gotin yek bi yek hatine nivîsîn. Her wiha gelek peyv û nav û teşbîhên ku di kulaman de derbas dibin hatine îzahkirin. Nûrê digot Îsraîl hay bê qurban heyran dikim şûra Diyarbekirê ji vir rakeyim pismam û Ez ê alikê bi qerşûn û bi qonaxê domamê lê Alikê bi bûstan û la bi xiyarkê ser bi zêr lê Îro çend dikim nakim nû naqedînim ser bi zêr lê Min şonxarî tu dila di ser dilê xwe mişalihê pişman ra Gedîna jî ra şûna nahebînim domamê êlê. Axê biçûk û biçûkê biran û qandar û qatilê nehmêran û bi emir 14 û li şûra bajara Diyarbekir ji bextê nûrê berdê rabû 101 sal û ceza edam da elê lê. Her çiqas di van salên dawî de çanda popûler di nava Kurdan de derketibe pêş jî, di esasê xwe de jiyana Kurdan li ser dengbêjî û çîrokbêjiyê şekil girtiye. Gelê Kurd bi sedan salan e bê dewlet û bê dibistan di binê nîrê asîmîlasyonê de dijî. Lê dîsa jî zimanê Kurdî bi saya serê dengbêj û çêrokbêjiyê xwe parastiye û di warê wêjeya nivîskî de roj bi roj pêş dikeve. Dengbêj Şakiro jî yek ji wan dengbêja ye ku vê xizmetê ji gelê Kurd re kiriye. Ne tenê li Bakurê welêt, li çar parçê Kurdistanê Şakiro delaliya berdila bû. Bi taybetî li Rojhilatê Kurdistanê Şakiro mîna efsaneyek dihat nasîn. Ji Urmiyê bigirin heta Mehabadê, ji Zaxo bigirin heta Hewlêrê, ji Serêkaniyê bigirin heta Qamişloyê, her mirovê Kurd bi dengê Şakiro mezin bûne. Her çiqas di nav dengbêja de dûbendî û gengeşî hebe jî ev yek ji bo Şakiro ne derbasdar e. Ji ber ku her dengbêj mezinahiya Şakiro pejirandiye û her kes jê hez dike. Ev yek jî dide xuyakirin ku Şakiro navê Kewê Ribat û Şahê dengbêjan girtiye. Lêbelê çiqas ev rastî di bîra me de be jî, xizantî û tenêtiya Şakiro û mirina wî ya li xerîbiyê ji bîra mirov naçe. Lê dîsa jî werin Şakiro bi dengê wî yê nemir, bi dengê wî yê zelal bi bîr bînin û guhdariya wî bikin. دليل. Li banê qesrê disekinî Fenanî kavêş me yê egîtekî gurumê xwe hilînî Li kumê tekî kavêş xwe ji xwe re xwe bide warta zîndayî Me destê xwe dabû nava taxima eşingê berê min hiba ezilê xwe bi tenê.